Hatine vê cîhanê, belav bûyn, belav bûyn vê dinyayê. Bilind mezin bûyn şiloyê deyk û bava. Lê mixabin me ew çemandin û eciz kirin. Em ê bi çavê xwe dibînîn ka çawa evroke hindek kes dibine egerê têkdana keyfxweşiya deyk û bavê xwe. Ew jî ji ber ku deyk û bavên wan tiştekî bi tenê jê daxwaz kirî û bû bi cih neînaye. Belê pa me çend daxwazî ji wan kirîne û hemî bû me bi cih înayne. Çend çîrokeka seyr e çîroka me. Her wekî hemî filmên em dibînîn û hindek laqtên hezîn tê de dibînîn û di ber re dikeyne girî. Eger em bên vê çîrokê bikeyne filmek ji wê roja em bûyîn heta nûke ka dê ku bavê me çend zehmet fi me re biriye heta em gehiştine vê merhelê. Dê bînîn ma dê rondika namîte di nav leşê me de hindî dikeyne girî. Eger em van roja xwe re bînîne bîra xwe êk êke çend nexweşî dîtîne sera me, çend cara me eciz kirîne û ew li me borîne, çend westiyan dî fi me re vebiriye, me çend daxwazî jê kirîne û hemî bi cih înayne, çend cara xweşî li xwe heram kiriye tenê bo keyfxweşiya me. Her tiştê di gel me kirî hemî bo xêra me yê kirî. Çîroka dêkbaban ne wek çi çîrokan e. Rast e me diêşînin bi gotin û erkên xwe, lê ew pitirê me bo êşanê diêşin. Lê ew tehmil dikin, çînko dizanin ew êşan lê me ji êşanê dijwartir dîrêxîtin di rojên dahatî de. Belê em here zira xwe nakeyn û dibêjin heş me nakin. Erê ma ne Xwedê jî me diêşînîtin gelek caran û me dicarbînîtin. Belê raman ne ew e ku Xwedê heş me naketin. Belê raman ew e hindî heş me diket, lewma me hişyar diket. Gelek êşanên heyîn mirovî diparêzin ji êşanên dijwartir û êşana dêkbavên me ew jî her bi vî rengî ye. Ma ew kî ji dêk ya yan bav e heş serkeftin û keyfxweşiya zarokên xwe neketin. Belê te evrûke keçikek yan kurkek dane şîna dêk û bavên xwe û dibêjî ew pitir heş min diket. Bizane beriya keç yan kur bihête di jiyana te de, dêk û bavên te pitirî wan heş te dikir û ew berî wan di jiyana te de bûn. Û tu evrûke sera tiştekî wisa dêk û bavên xwe ji xwe eciz dikeyî. Em çend gazî keyn û bêjîn ka kurek divêt yan kiçek, zar destê xwe dê bilind ken û bersiva te den û bêjin ev ez. Belê em heta jiyana xwe xirê destê xwe pêlîne bilind kirî û gazî keyn bêjîn me deykek divêt yan babek. Kesek destê xwe bilind naket û bersiva te nadet û nabêjî ev ez deyka te me yan babê te me. Serkeftin û keyfxweşiya cîhanê û axretê her bi wî ye ew ê guhdariya deyk û babê xwe dike. Belê mixabinî ve xelkê me ev rike çi serkeftin nevêt. Êk daxwazîtinê jî bo dêk û bavên xwe nakin. Piştî dêk û bavên wa emrê xwe xir bûrandî bi daxwaziyên wan ve. Dêka te çend heyva, çend rêk û xweşî li xwe heram kirîne ser xatira êkê wekî te û çend nexweşî dîtîne heta tu hatiye vê cîhanê û tu mezin kirî û bilind kirî û tu nû kewa wisa bi sala hîç bîr dikî. Belê paçî ku me ev çîroke xir nedîtîne yan jî ji bîra xwe dibê û me çi film jê neçêkirîne. Lewma em nû ke van raftara dikeyn. Heware Xwedê ev e ka dilê di xelkê vê cîhanê. Kî ve çûyîne û xudanê di xwe hêlayîne bi tinê.